Denge gel, Denge Kurdistan'ı. Jinavendan uşayan ararıyor denge gelden başkodarın heja Europenci tabakı 2025 seyşemli Brüksel'e saat ne lağmede de emen uçen serisi ve peşkeş biken demde mazadiyan rebera puya. Şande Dem Partida Xuyani da ugot ragihandının lider ve tenekirin tevane rastın. Şande İmraliye Dem Parti bida Xuyani ke eşkerekir ku agayen lider ve hatine belavkirin udubejin de mahevditinin bibiriz Abdullah Öcalan re hatine kirin de ketine roje ve ne rastın tekiliyavan agahiyan birastiyere nine. Şande gut huveku med çarde Temmuz'a 2025 ande agahi dabun de mendavi de ser medya civaki gelek ve gutinin tekilleri biriz Abdullah Öcalan tene veşandın. Ev ve gutun u ragihandın ne rastın u te ve manipülene. Biteybeti hin iddiayın tekilleri hin kesan tene kirin. Tu bingi havan ragihandına nine u te khwestin. Ragihandın u fikrin birez Abdullah Öcalan şaş bidin femkirin. Ev kes u derdor duhazın ku pevajuya açtı u çare seriya sabte bikin u riya diyalog bigirin. Em dubare dibejin ve tu ke jibili da xuyani u ve gutinin şande İmrali jibili da xuyani u ve gutinin malbat u parezlerin birez Abdullah Öcalan jitu kesi u jitu derdorinden bavar nekin. Emraya geçtiğil hemberi van li u tevgerin provokatif şiar diken u dibe herkes ve baldari tevbigere. Numa kurtulmuş bu koordinatörün komisyonu yen partiyan Reciviya Serukya Meclisi Türkiye Numan kurtulmuş beriya civina avul ya komisyona meclisi bu mabesta çare serkerna perskireka kurt hatiya vakerin bu koordinatörün partiyen siyasi reciviya. Kurtulmuş bari kare serukeden parti Gülistan Kılıçkoçi, Cigire Seruke Giştiye MHP, Fethi Yıldız, Ali Kare Seruke Koma AKP Abdülhamit Gül, Ali Kare Seruke Koma Yeni Yolu, Bülent Kaya, Ali Kare Seruke Vekile Koma CHP, Murat Emirre meclise civiya. Tepayın kudu civine de tekilleri civina irude komisyon roje vahve u nakşeya karen hve plan biken. Hezin demokrasi yen Berlin'e liser pevajuya kule Türkiye berdevam dike da xuyani ke hevpardan. Da xuyani hevpar jaliye bisuye komele udu partiyen siyasi ve hatiye dayin. Da xuyani da hatiyar kirin kodi sala 2024 de bu banga diyalog ya devlet bahçeli jibure berapo despekir jibu Türkiye fersendeke diruki peşkeştike. Hatta şankirin ku eğer ev pevaju liser bengeha diyalog u müzakereyan bu peş ve biçe aştiyeke mayinde mümküne. Da xuyani baledikşine operasyonen ledici işaretdarin CHP u esirgirtina siyasetvani muhalif u Kürt de zanin ve hemu girtiyen siyasi tavle benberdan. Hezin demokrasiyen Berlin'e diyar kirin kuji bu Türkiye'de sürekli nuya kunastamaya pir rengi u pir çandi nasbike jiyaneke azat de serbenge hemvalatiya ve kev misogerbike u leguri demokrasi u hukuka gerduni be parastan. Dbeşa daviya da xuyaniye de ayştu demokrasi tene be adalet azadi hukuka gerduni mümküne. Ve baveriye emeli Türkiye parasına iradeye gelen ajiyana behevre u ekev bidominin emeli her deveri denge ayştiye u demokrasiye bilend biken. Li İtalya Torino, li paytaxta Rusya Moskov û li Swîsreyê jî şehîdên fermanê hatin bîranîn. Li bajarê İtalya Torontoyê ji bo şengalê kampanya baxşê hate destpêkirin tora hevgirtinê Defend Kurdistan bu boneya salvegera qirkirina sê tebaxê ya li ji civaka êzdî belgefîlma evîn diriyê qirkirinê de ku ji hêla komîna fîlman a Rojava ve hatiye amadekirin nîşanda. Piştî pêşandana belgefîlmê nîqaşek bi beşdaran re hatiye kirin. Divên haberê de li Moskova jî ji bo bîranina şehîdên komkuja şengalê civînek hati darxistin. Civîn
peyxistina heftu û çar findan û ji bo şehîdên Kurdistanê bi deqeyek rêz girtin dest pê kir. Piştînameyê rêbera Poya ku ji bo civaka êzdî hatibû şandin hat xwendin. Piştînameyê Şêx Siyabend axivî û doha ji bo cangoriyên Şengalê kirin. Li bajarê Swîsrê Borlingê jî bi heman armancê bi çalakiyek hate li darxistin. Di bîranînê ku ji bo şehîdên Şengalê bi rêzgirtinê dest pê kir de axafvanan balkişand ser berpirsyariya dîrokî û têkoşîna hevpar. Şêx Xelef di axaftina vekirinê de got fermana hefte û çaremîn tenê li dijî êzidiyan nehatiye kirin, li dijî hemû Kurdan hatiye kirin û diyar kir ku kesên vê rastiyê nabînin di nav xefleteke mezin de ne. Şêx Xelef bang kir ku ji bo carekê din komkujiyeke bi vî rengînê jîn divê hemû êzîdî helwesteke zelal nîşan bide. Hevserokên NCDK Skandinavyayê Batal Batî jî balkişan ser giringiya îtifaqa di navbera gelan de û got kengê îtifaqa di navbera gelan de têk çû hemû gel bi komkujiyan re rûvroman divê em vê yekê bizanibin. Li Avlayala ji bo piştgiriya yekîtiya gelan du çalakî hatine darxistin. Bi pêşengtiya jinan li Avlayala diyekê tebaxê de li Casa Paskov ya modelên bi duruşmaya gel tenê dikarê rizgar bikin panelek hatine darxistin. Nûne tevgera jinên Kurdistan ya li Avlayala sendikaya Astem û rojnavavan Ricardo Ferrer beşdarî panelê bûn û axivîn. Di panelê de pirsgirêkên dîrokî yên ku gelên Avlayala û gelên rojhilata navîn bi wan re rûbirû dimînin hatin ve gotin. Modele konfederalizma demokratik a rêbera povek alternatîfa ji bo jiyana bihevre azad û demokratik hate destşan kirin. Panel bi beşa pirs û bersivan de jî paradigmaya rêbera pov berxwedana li Kurdistanê û rewşa Filîstînê hatin ve gotin. Di duyê tebaxê de jî fuara aboriya xweser li navên de çandiya El Hombing li Madelin hate darxistin. Di çalakiyê de fuarê de salvegera sêzdemîn a şoreşa Rojava hat pîroz kirin. Bi fuarê de li ser modela reveberiya xweseriya Bakur û Şatê Sûriyê panelek hat pêkanîn. Li panel de komparatifên xweser û rêxistinên gel hatin nirxandin. Di nirxandinan de hat gotin ku komparatif û rêxistinên gel bingeha aboriya civakî û komînalin û yekanê riya çarêsîriya pirsgirêkên aborî ev in. Banklı raydarên Almanyayê kirin biryara dersînûrdarkirina Mehmet Çakas rawastînin. Mehmet Çakas di 2022 de ji İtalyayê şandin Almanyayê û 2024 de bi 2 sal û 10 mehan hate ceza kirin. Aktivîstê Kurd li girtîgeha Üzenê tê girtin û têpayîn di cotmeha 2025 de were berdan. Lê Daireya Penaberiyê ya Almanyayê amedekariyan dike ku Çakas paş de bişine Tirkiyeyê. Arjaman Lafîn ji azadî banga li civaka Kurd û saziyên civakiyên Almanyayê kir ku ji bo rawastandina dersînûrdarkirina Çakas zehtê li raydarên Almanyayê bike. Am jormîn got eger Çakas bê dersînûrdarkirin vê li Tirkiye rastî îşkence û neheqiyan were. Parlamenter Cansu Özdemirci got Çakas li Tirkiye dibin metirsiya girtina siyasî de dersînûrdarkirin li dijî mafê mirovan e divê demin dest were berdan. Malbata Çakas ji got ev meseleyeke siyasî ye dersînûrdarkirina Çakas wê rê li ber dersînûrdarkirina girtiyên din jî veke. Em bank li gelê xwe û dostên li İtalya û Almanyayê dikin ku bi çalakiyên demokratîk bikin û dersînûrdarkirina Mehmet Çakas rawastînin. Artêşa İsraîlê ragihand ku wan mûşekeke Hûsiyan ya ber bi İsraîlê ve hatiye avêtin asten kiriye. Artêşa İsraîlê piştî mûşek hate berterefkirin bi alarmên hişyariyê xwest ku gel bi hişyarî tev bigere. Ji destpêkê şerê li Xezayê heftê cotmeha 2023 ve koma Hûsî bi berdewamî mûşekên balîstîk ber bi İsraîlê vedavêje. Piraniya mûşekan jî hatine berterefkirin Hûsî li derya Sor jî keştiyên bazirganiyê yên girêdayî İsraîlê dike armanc. Regodan Jemen için servis ve peşkeşkirin ana hatırı ve derbaşı.